Dibe ana piraniya xelkê li benda sibe ne û li benda sala nû ne ku derbas bêne. Yanî ev di nava her kesî de belav e ku gerek were pîrozkirin, hindek şahiyan çêdikin, hindek civatan çêdikin bi her rengî. Lê xaleke xemgîniyê îsal di nav me de heye û dibe her kes wê hîs bike. Xelkên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê yên Helebê îsal ji ber dorpêçê û him jî êrîşên komên çekdar yên girêdayî hikûmetê nikarin sersalê pîroz bikin. Ev jî helbet wê yekê nîşan dide bê her du tax di nava rewşeke bi çi rengî de ne. Şênî hêvî dikin ku di sala nû de dorpêça li ser her du taxan êdî bi dawî bibe û aştiyeke mayînde li tevahiya Sûriyê pêk were. Ecer bû me dixwest bi xêr silome derbas bê yanî bi kêfxweşi bê bi ne bi tirs bê miletê me ye yanî em jî dixwazin wekî alemê yan jî em salê ecer îhtifal kin der bikin yê em nikanin ez dûr me dibabe ne hücûm me dikin qezîfa dovên me yanî me çi kirî em jî milet dikin em di vê taqê de me çi kirî bi vano yanî xêr hano. Em ji ku hatine? Em jî miletê vê Sûriyê ne, heva xwe me ye, welatê me ye. Em lê ciyan dikin, em ciyan nekin kî kî lê ciyan ke? Yanî ne hûn ne hûn alem dibînî xêr li me we dikin. Yanî em hemû milet di vê vir de ne em Kurd tenê ne. Mesîhî tê de ne, Êrmeni tê de ne, Çerkes tê de ne, Ereb tê de ne. Yanî em hemû milet in. Wele ne însanî tenê em li vir in, em bê li me tenê we dikin, li giya we dikin. Em vî tiştî qebûl nakin. Hona ku serî salê dilî me naxwaze em tiştekî bikirin di malê xwe ku em nizanin kîça qezîfekê werê me, kîça kê sarûxkê werê me. Xêr e hano. Hev tişta şaş e şaş. Gerek alem bi heqî me tev de denkê. Dixwazim bi silamet bê, qezîfe tune bin, ser li hevde em werin, ev tişt mabênê me de tune bê, vî tiştî nerind bila zikî xwe çekin. Yanî em bi silamet li vî welatî ciyan bikin. Tiştî şaş em qebûl nakin. Şêx Mesûd Eşrefî di bin hîsarekî zextekî mezin de ye. Lê hêviyê me hebû ku piştî hilweşandina rejîma Be'sê hinekî aramî çêbibe, hinekî ev gel rehet jiyan bike. Ji ber ku her tim topbaran dihate li ser Eşrefiyê Şêx Meqsûd. Lê gelê Eşrefiyê û Şêx Meqsûd hemî êş, zilm, Yanî rojên xwe bi dijwarî derbas kirin. Şêx Mexsûd û Eşrefî di bin hîsarekî mezin de ye. Ne dêlin pêdiviyên jiyanî derbasî her du taxan bibin. Her tim topbaran, mermî dêlin tirsek di nav gelê Şêx Mexsûd Eşrefiyê de çêbibe. Em hêvîdar in sala 2026 bibe sala aramiyê, wekheviyê û hezkirinê di nav hemû pêkhateyan de û ev rêbendên yan jî îtîfaqiyê yekî Adarê yan yekî Nîsanê pêk were û aramî di nav milet de çêbibe 2026 înşallah.